Ji beriya sal û nîvekê de me biryar da em nexweşxana Kulo vekin. Ji ber gelek lawazbûn di milê tenduristî bi giştî de hebû û taybet di aliyê kanserê de û talasîmya de û ê şewatê de. Ji ber miletê me gelek zehmetî dikişandin ki nexweşxana Kulo di alanê me tune ye. Berê xwe dan aliyê Şamê, aliyê Helebê û aliyê Başûr û gelek astengî dîtin ji ber gelek pere didan. Tekalîfê gelek bûn, rê zehmet bû ji milê ewlekariyê de, ji her du mila de, ji milê başûr de û ji milê aliyê daxil de wek dibê Şam û Heleb wana. Me biryar da em nexweşxana Kulo vekin ji bo em karibin rê li pêşiya milet vekin, rê li pêşiya wan hesan bikin, dikaribin li xwe tedawî bikin. Ji ber wêna me me biryar dan vê meşfê bidin û ev teqrîben sal û nîvek em tê de kar dikin û hema dikaribê hema wextî hazir bibî yanî demê pêş di mehê nêzîk de Ne şixulê roja, şixulê meha yê em karibin vekin. Ne di vê mehê de yê, em hîn di tewril wek divê di tewril bîna de ne, em haziriya dikin bes yanî demê pêş de yanî mehê bê di wê vebe. Em me hîn hîn ne diyar wê kengî vebe bi rastî. Mewqeyê wê na li Enteriyê ye, di navbera Rêveberiya Giştî a Heyva Sor û û Nexweşxana Dil û Çav de ye. Meşfe giştik wê mecanî bi. Meşfe sê qismê wê hene, sê qat in. Yek jê telasîmya ye, yek jê ewram e û yek jê jî a şewatê ye. Ez karim ji te ser hersiya jî biştexilim ji bo bê xuyanîkirin ji miletê me re jî. Cihê şewatê her tiştê hazir e, înayê, emeliyat, taqim, bi echîza, bi mexberê, bi her tiştî yanî. Em karin bêjin jî no şewat nema kes îhtîyaca wî çêdibe ki derkeve ji dervî mintîqê. Cihê telasîmya jî eynî tişt, mucehez bi her tiştî, bi taqim û derman û em karin her tiştî nexweş re biqedimînin. Lê ê ewrama bi rastî heya wek roja îro me cira em nikarin Em nikarin peyda bikin. Çiqas şirîkê me hene, daimê me hene, hevalê me hene ê gimbuar kar dikin. Bes em karin bêjin wê çawa be, wê xedematê ê ê gi bi cir'êr tên dayîn, wê hemî ji nexweş re bên qedimandin, wê cir'a xwe jî bistîne û teban hemî mecanî ye û ne tenê ji alanê Bakur Rojhilatê Sûriyê heta ji daxil jî werin, ji kwê derê werin wê heme xedematê mecanî ji war bên qedimandin. Ana Heyva Sorî Kurd ji destpêka avakirina wê de xidmatê yekiştik mecanî ne û di ev nexweşxane eva ji bo ewram û û şewat û telasîmya min ji destpêkê de ji te re got yanî tekalîfê gelkî gelkî giran in. Yanî wek me xwest em barekê ser milet rakin ji bo ji bo karibin tedawî bikin û û nema nema herin aliyên ne daxil û ne başûr jî û li vê derê di di Qamişlo de îlaca xwe bibînin û belaş. Bê pere. Şirîkê me hene, munezematên navnetewî ne, bi me re alîkar bûn, şirîkê me bûn, Heyva Sorî Kurdistanê a Ewropa bû. Yanî geleka zanim meşfe yanî gelek teklîfa wê gelek gelekî giran ser me hat. Hîn jî teçhîza hîn jî teçhîza wê na, hîn jî alîkarî ji me re lazim e gin vekin. Yanî hevalê me giş bi me re bûn alîkar. Û tensîqa wê ji bo ki çawa bibe û çilo beşê wê vebin, doktorê muxtes bûn, hinek profesyonal bûn. Yanî heta heta me her tişt wilo bir dawî yanî bi sal nîvek em karekî kar tê dikin bi rastî. Zehmetî gi ji destpêka wê nade ew dema wê tune bû. Her û her em demê dixwazin yanî şirîka me hêdî hêdî ji ber wilo jî gelkî dereng ma ji ber dema wêna kêm bû yanî heta şirîkê me her carê demek ji me re tanîn û heya me ava dikir ev astengî bû. Bi rastî projeya herî giring ana di nav destê me de ev meşfe ye em dixwazin em zû xilas bikin em dixwazin em xizmetkê ji miletê re biqedimînin em dixwazin miletê me jî rehet bibe nas bike ino meşfa ku lo hatiye avakirin ew jî rehet bibin. Ev li pêşiya me ye ana demê pêş de ev li pêşiya me ye. Em meşfê xilas bikin û em hewl didin ku em karibin heta ewrama jî em cir'eta biqedimînin, em cir'eta temîn bikin, em karibin cir'eta jî bi rengek bê pere em ji milet re biqedimînin.